ji ber belavbûna zêde ya xapandina penaberan ji aliyê kes û grûpên xapoker derbarê koçberiyê û derxistina penaberan bo Ewropayê di torên civakî de Komisyona Bilind ya Karobarên Penaberan li Iraqê hişyariyek belav kir. Di hişyariyê de Komisyona Bilind ya Karobarên Penaberan li Iraqê UNHCR got ku gelek kes hene xwe wek karmendên me di netewên yekgirtî de û rêxistinên nehkûmî û konsilxaneyên biyanî de ji xelkê re didin naskirin bi taybet bi penaberan re pêwandiyan dikin ji bo pêşkêşkirina alîkariyan taybet koçberî û dubare niştecîkirinê li beramber pirayan û reklamên sexte di torên civakî de ji xwe re bikartînin belav dikin. Rêxistina UN di vê derbarê de hişyarî da û got divê hûn hişyar bin xwe û malbatên xwe ji van xapan biparêzin û rêxistinê bi wan kes û ropalan agahdar bikin ji ber ku xizmetên penaberan tev jî bêberamberin berûva jî wê yekê tev xapandine. Ji bo pêwendiyê û agahdarkirina rêxistina UN hûn dikarin bi navenda zanyarîn Iraqê IIC re li ser hejmara bêberamber 869 sê caran neh jî ji 8 sibehê ta 6 êvarê ji roja yekşemê ta pênşemê ji 9 sibehê ta 3 esrê herwiha rojên în û şemiyê pêwendiyê û giliyê xwe bikin dê pêwendiyê pêwendî nehînî be yan jî nameya bişînin ji heman hejmarê yan rûpala Facebookê ya rêxistinê re bêre hejmara telefona xwe serbarî gotina help wata alîkarî bişînin da ku bersiva we di zûtirîn dem de were kirin.